Slav, evar baş, şev baş, şevanno heviderim hun tev başın. Naha işev bernamame berezdar Parizer Ömer Güneş raye. Mamuste bxirati. Merhaba, evar baş, naxirida. Beri ku hemema dest bi bername bikin, îro tu çûyî merasima cenazeyê Selim Sadak bawer dikim. Tu dikarî Belê. hinek behs bikî kî hebû, kî tunebû, çawa derbas bû merasim, hûn zêde neman li wê derê herhalde. Yani Brez Selim Sadak zanin yek ji têkoşerên Kurd girîng bûn. Yani em gava zarok bûn me navî wê Brez Orhan Doğan Leyla Zana hatî pîşle û wekîlê dina gişt. Lê ev her çar ji ber ku 10 sala girtîgehê danman taybetî di doza Kurdî da rastî jî sembolê gelek girîng in. Ji ber wî wekî din jî yani Brez Selim Sadak di hemû qadan da çi ji destî wî hat kir ji bo aştiya nav gel jî gelek ket da. Dilê wî, ruhê wî, tevgerê wî bi her awayê li ser doza Kurd û Kurdistanê bû. Hemû derdorê xwe jî bi vî awayê araste dikir. Ji ber wî nirxekî girîng bû. Em jî îro çûn merasîma wî me oxir kir. Lê rastî jî merasimekî gelek girîng bû, mühim bû, xweş hatibû organîze kirin. Gelê Kurd li qîmetê xwe, li nirxê xwe gelek baş xwedî derdikevin. Hema dikarim bibêjim hemû saziyên Kurdan, şexsiyetên Kurdan li wê derê amade bûn. Hemûyan jî jêra peyam şandin. Em jî dibêjin serê malbatê sahibe, serê gelê Kurd sahibe. û ew hertim êdî di bîranînê me da ji bo doza me yek ji sêtêrkan e. Yek ji ew hertim rêya Meronî dikir. Rastî em wan ew hem me motive dikin, hem wek her çi qas mirinê wiha çê dibe ew hinekî barê me giran dikin. Em rêwiyên wan însanê ku di vî rêya da canê xwe feda kirine. Yani Birêz Selim Sadak jî li vir sirgunê yani li sirgunê jiyana xwe ji dest da. Ew jî wek çeşidekî şehîdê yani meriv nikare ji viya cudatir jî binirxîne rastî. Rast e. Mamoste em hema dest pê bikin mijara me Rojavayê Kurdistanê ye. Di wê çarçevê de tevlîbûna gel ya nava çalakiyan, ev derketina holê ya rihê netewî, xeta netewî bala her kesî dikişîne. Bala hêzên nav netewî jî dikişîne. Belkî dibe ku demên pêş me de şûn ve gav bavê jî nizanim. Lez pêşî dixwazim hestê te bipirsim. Wextê ku te dît ku êrişê li ser Rojavayê Kurdistanê hate kirin teqe çi hîs kir weke parêzer, weke rewşenbîrekî Kurd, weke nivîskar? Ya bi rastî yani xewa me hermî, jiyana me hermîn. Yani Musa bibêjin. Yani ne jiyana ne meriv dikare razê, ne meriv dikare hişyar be, ne meriv dikare konsantreyê tiştekî din be. Yani meriv xwarin dixwe wî difikire, tiştekî vedixwe wî difikire, radizê wî difikire. Yani ji xeynî meseleyê Kurdî roj taybetî di Şêx Eşrefiye û Şêx Mexsûd dest pê kir. Heta roja îro hemû bala me, konsantra me giştik li ser wî ye. Trajediyên pir mezin in, qetliyamê pir mezin in. Yani van insanlar wehşin, barbarin, hovin. Yani di dîroko da Moğol çi ne vana jî ew in. Yani vana kevneşopên Moğolan in, kevneşopê Emeviyan in. Kevneşopên bi vî terzê ku hema dijminê însaniyetê ne, dijminê milletin, dijminê gelan in. Yani ew kesê ku wek wan nafikirin dijminê her kesî ye. Lê anha roja îro bi taybetî di Sûriyeyê da dijminê Kurdan e, dijminê Durziyan e, dijminê Elewiyan e. Anha ji ber wî yani îdî hatiye ku sînorê herî dawî alî hissiyatê da. Yani li wê derê em gişt paymal dibin. Yani keçên me, xortên me, jinên Kurd yani ê me hemû hatiye ber însafa wan, însafa wan jî tune ji mirovatiyê jî fehm nakin. Ê ku dibînin qir dikin, bikeziyên keçê me dilîzin. Yani her cure qetlîama dikin û sînorê wan tune. Yani mesela di însanê herî ku barbar jî dîsa evekî wan heye. Yani herî li dijî nirxên însaniyetî dîsa jî hani hindik bijî askarî bijî carna hukukekî heye. Lê divana da tu sînor tune ye. Ava tu sînor tune. Yani ne hukukekî wan heye, ne evekî wan heye. Yani Saddam çi bi çi awayê bi kîjan ayetê Qur'anê ji xwe re kir hincet, ji xwe re kir wek vasita
فتوا دا نزدیک 200,000 کرد لباشوری کردستان قتلیعام وان کر به هزاران گند شوتاند وانا جی دیسا د سورتا انفال دا دیسا فتوا دان یعنی وان کرنین خواه قریش نباشی به د چارچوبه دینی داده ده یعنی دین شوارد که حالت شوارد که حاجت جبو خرکرنا انسان لی ام جی دزانم که فتوای راستی نه اوه وانا به تواهی یا مثلا موغلا جی وساد کر موغلا جی وساد کر امویان جی وساد کر همو دولتین که عثمانیان جی وساد کر سلجوکیان جی وساد کر یعنی او که دولتین که بخوازه جیه کی داگر بکن انسان قتلیان بکن اول سر کیجان دینی مذهبی و شوارد که واسطه جبروجی ام جراد بن رودنن في مسألة امتقارن شبكن يعني امتقارن شبكن ام جل سروي دفكرن يعني جلسة ما تشتي امتكن ليتشتي كو ام دكن تيرينا كي مخابن نهادي نوك الدورة بريه إدي عدالة هي حقوق هي دولت نافنتوی دنوا خدا پرگاله که عدالت آوا کرنه دادگاه نافنتوی ای سوچ شهر هنه مثلا نه جولانی ایدی و کسی رو که دولت سوریه بکه نوا سوچ جالی حقوقی و مروف لهمروی چید کاره بکه دولت ترکی باوی که وکری اطراف تکه دبیجه شهر لسوریه از بریوا دبم حتی ما کوردینه کریه رو ببرین دولت ترکی هاکان فیدان به وکری گود الریا حقوق ناونتوی چیه؟ محکمه ناونتوی مرو چه وقت کاره وکل همبر وان هر دو دولتان؟ نها دوراد اسری دا خوازم تشتکی ببیشم دوی مسئله دا بریا هر تشتی نها د سیستم ناو دولتی دا انا ناو دولتی سیستمی که یا سیستمی که شهر جهانی دویمین شون دا هات آوا کرن لسروی اساسی هات آوا کرن سیستمی که دنیای یعنی وقت گو سازین مافی مروان هی سازین سرلیدان هی سازین لی گرم رئالیته کی واهجه هی لازم کو مرو هرتون بده برچاوی خو دما کو شهر گرد به زده به له هر طرف دنیای هنه کی شهر زده تر براب به سازین حقوقی هنه کی خو پاش دادن یعنی حقوق هنه کی دن پاش دادن مینن آنها امرو شکی وسادانه مثلا شهر نل سوریه تنی ل اوکراین هی ل سوریه هی ل گلک deverinden وها رود de İran'ı da hey yani serhildanın İran'ı hey de nabera İran ve İsrail'i de hey le Filistin'i hey le Afrika'yı hey her deri dünya ana şey demin vahada mıhabın saziyin hukuk heneki paşladıdın yani tesira paşladığını kastamın bando ravan kemdi be yani otoriterizm totaliterizm peştike ve zordesti peştike ve hukuk heneki paşladık li چه به کیفاویه دما کو اف دمو دوران درباس به تشتی کو سرلادان ما دلیل ما آرشیف کرنا ما تومار کرنا ما یا تومار کرنو قیدین وان سوجانا o serladan ما ve به سدما دارزاندن اون yani emji darzandın çi encam bugürün anne girin lazım ko em seri lekhin lazım ko em van qaydana komkin lazım ko em tomar bikin دوی وارد سه اوه یعنی سه درفت حکومت سریلیده یا یکمین جزا دادگاه جزای یا دولتی اف بگوره ستاتویا رومای هاتیه آوا کرن دولتی که لهمبری کومکی با آوایی که به حنجتا لآوای کومکی اف کوم دبکو اتنیکی به اف دبکو فکری به دبکو مذهبی به یعنی دولتی که کومکی هدف بگیره لسر قتل عام چکه قسمن یا تevayı qet fırnaki yani hicmar mesele nine le bi armancı ku gava arste bu erişkir o ev devlet ve sujeki tevkuji dike bu avayt denir xandın bu gori vi peymani devrada jiboku bu gori vi bivana dadgeha cezaya nav devleti devleti ku kirdar eko suç dike var darzandın jibo via şerteki lazım ko ev devlet endamı ve statüya Roma'yı be. Ana devleta Suriye endamı statüya Roma'yı nine yani aligri bir peymanı nine. Le reyekili hem beri bir hay yani hem bejko devleti hem tevkuji kir hem kırkırın kir o hem jijber ko taraf nine çavadı be yani ev kırkırın avay hukuki
evet ki tüne yani mukabele bir ceza müeyyide ki tüne ve çağı reyek ve hakirine em bêjin ku ana ez tu kes şahıs yan jî sazî yan jî kom qet ferq nake yan jî dezgehên mafê mirovan van belgeyana hemûyan ji ew re dişîne ji netewên yekbûyî re dişîne konseya mafê mirovan re dişîne dema ku ji we re dişîne netewên yekbûyî viya di berçav eger ku ew qenaat bîne ku van tiştana belê di vî çarçoveya tevkujiyê de qirkirinê de ye wî çaxê ew dikarin van belgeyana bi tevahî bişine dozgerê dadgeha cezaya navdewletî bişin dozgerê wî saziyê gava ku bişîne wir dozger li wan ewana dinê re dikare bibêje belê ev tevkujî ya jî ev tevkujî ne dikare di wir de biryar bide dema ku biryara bêje ev tevkujî ye wî çaxê dikare dozê veke eva riya yekemîn e riya duyemîn Dîwana Edaletê ya Navdewletî heye girêdayê netewên yekbûyî heye ev jî herkes dikare ji wê derê re yani ji wê derê re ew bişîne yani belge bişîne falan yani em bêjin herkes gava ku belgeşan ew kom dikin van belgeyana gava ku wî qenaat anî ku va tevkujî ye o wî çaxê dikare wî sewqê mahkemê bike û wî dewletê yan jî şexsan yani ew kesê ku tevlî bûne bidarizine. Lê divira da kirdar çawa ye mesela em bêjin dewleta Sûriye tenî nîne yani wek dewlet tenî nîne hem dikare dewlet hem dikarin kesê ku di wî wan sûcana da cih girtine hemû yan jî kesê ku kışkış kirine yani em bêjin ku wek Türkiye an di vî meseleyê da piştgirî ji Sûriyeyê radike yani en direkt hatta di sahayê de em dizanin di nav da lê wek resmi fermiyetê da en direkt em zanin ku piştgirî dikin bi xwe jî wek te got îtiraf kirin Riya Sisiya jî wiha ye yani tu rasterast konseya ewlekariya netewên yekbûyî heye rasterast ew jî dikarî vî meselê bigirin dest yani gava ku belge û tomarkirin û qeyd û vîdeo hemû yani kirinên tevkujiyê belgeyên tevkujiyên çûn berdestan ew jî dikare derheqê wî dewletê da ew bike divira da tiştekî wa ji hê dîsa bi vêya girêday eva meseleya evê yani ya netewên yekbûyî bibore eva cezaya dadgeha cezaya navdewletî dur da dewletê ku teref nebin dewlet ji bo ku wan şexsana bikaribin bidarizînin derfetekî wa jî anîn yani gotin ku eger ku dewletekî mesela dewletekî Almanya em bêjin dewletekî wek Almanya dema ku bixwaze ew dewlet Alman nikare dewleta Sûriyê bidarizîne feqet dikare wiha bike em bêjin ku dikare dewleta Sûriyê bi her netewên yekbûyî şikayet bike yani şikayet bike cezaya dadgeha cezaya navdewletî de şikayet bike û ew derheqî wî da doz veke ya ev derfetana ji heye dîsa bi vêya ve girêday mesela devleta Almanya'yı em bê hemwelatiyekî Almanya'yı videoda me dît hani girêdayê Misirê hemwelatiyekî Misirê lê di nav Daişê da cih girtiye şixwe nav Hetêşê de bibore nav Hetêşê da cih girtin ji gelek welatan kesene ew welatana dema ku terefên viya bin dikarin wî hemwelatiyên xwe bidarizîne yan jî em bêjin dewletekî wek Almanya'yı yani yekî sucdar ku tevlê qirkirinê bûye hemwelatî Alman nîne lê hatiye Almanya'yê dijî yani besibe dusbe koç kir hat Almanya dikare bi gorê Almanya dikare wî ji van sucana bidarizîne yani vana hemû reye ji ber wî jî lazim ku yani hemû parêzer hemû hukuknas hemû saziyên hukuknasê wan neteve ev yani belge tomarkirin qadê hemû berhevkin û bi vasta wan bawayekî lazim ku serlêdan çêbin tabii em herkes alî xwe de tomar dikin ew jî rastiyekî lê wê serlêdan jî ez bawarim wê pêşerojê jê de ez bawar dikim ku wê bikeve rojeva me yani encam bigirin negirin çi dibe kêfa wî lazim ku em van xetana van rêyana biceribînin şertekî wanê ku huquqa navxweyî bi dawî bibe bikêr nehatibe başê ew ê dosyê
bibin ber mahkemê navnetî tiştekî wisa hebû ew derbas nabe ji bo vîya mesela Na ew riyan ji bo vîya nabe ji ber ku ew rasterast ê dadgeha mafê mirovaniya Ewropayê girêdayî wî be ew wek şertekî dibêje tu prosedura navxweyî bixetîne paşê serî li min de ji bo dewleta Sûriyeyê ew derbas nîne ji dewleta Sûriyê ji xwe girêdayî Konseya Ewropayê nîne yani. navê derê tişta me eleqedar dike dewleta Tirkiye dewleta Tirkiye beriya niha li Bakurê Kurdistanê jî gelek sûç kirin mesela Bakurê Kurdistanê ew heşt navçeyên me ser û bin kirin nizanim haya te jî heye ji bo wî qet dawe hat vekirin li hember dewleta Tirkiye maqsed ji bo rojava bibe Belê hat vekirin lê tu encam nehat girtin. yani nava Türkiye hat vekirin ya da qada navnetî wî de hat Qada navdewletî de hat vekirin lê tu encam nehat girtin. sebep çi ye mesela çi kême belgekê me Divî meselê da wek me serî de hinekî got ama divî meselê da gava ku em ê dewletekî wek NATO di NATOyê da ya jî dewleta ku ana Sûriyeyê hemû gelek hêzên navdewletî hêz didin evan dewletana naxwazin wisa bi hêsanî rehet ew bikin dewlet were darizandin. Di wan meselene de mesela Recep Tayyip Erdoğan rasterast wek şikdar wek sanık yani wek dihat destnîşar kirin gelek kes wisa bû sistema navdewletî wisa bi rehetî yani ev bi rehetî wisa îzin nadin yani rastî jî îzin nadin dema ku ew dewleta mesela İsrail di Gazê da zêdetir ket zehmetê ji bo ku ji ber wî mesela Başûrê Afrikayê serî lê da Benyamin Netanyahu wek derheq wî da biryara girtinê hat derketin. Lê ev hinekî sembolîk in yani rastî jî sembolîk in yani ji ber wî jî derbarê dewleta Tirkiye wan da jî gava ku van dozana tê vekirin lazim e ku sistema navdewletî ji ra amade bin. Amade bin nebû jî em serî lê xin tiştekî din lê hinekî devletin sistema navdewletî di navbera hukuk û siyasetê da dimîne dema her tim siyasetê tercih dikin. Rastiyek wisa şey ye. Yani li ser adaleteki tekamül, kamil, kemilî nehatiye ava kirin ev pirsgirêkeke rastî jî gelek mezin e. Yani saziyên hukukî mirov nikare ku sedî set ji siyasetê dûr ji siyasetê serbixwe binirxîne bi heva girêdayê dema tercîhkirinê da jî siyaset zêdetir tê tercih kirin. Mixabû. Niha em ji van detayê hukukî hinekî derbikevin daxuyaniya ya İlham Ahmed heye ka ez bi hevala re parve bikim fikra te dixwazim bigirim li ser vê mijarê İlham Ahmed dibêje hikûmeta Şamê beriya niha bi me re dibe avakirina sê firqeyên cuda yên eskerî yên Qesedê di nava xwe de qebûl kiribû. Lê pişt re ji ber mudaxeleya derve bawer dikim dewleta Tirkiye nav nade lê dibe Şam paşê poşman bû vegeriya ser daxwaza xwe ya esasî tevlîbûna Qesedê weke takekesî. Dibe vaya anha guherînekî çêbîye hatiye berdestê me niha şandeyekî Amerîkayê dibe serdana wan kiriye çûye wê derê çûye Şamê paşê jî nêrên wan der aniye ji me re dibêje roja 18 mehê anî nêrînê wan ji me re got niha ev tiştekî min fehm nekiriye ji şerê Rojavayê Kurdistanê mamoste nizanim ew qas êriş kirin ew qas komkujî pêkanîn sûçê şer kirin anha merû çawa dikare di van şertên şînê de behsa entegrasyonê bike behsa tevlîbûnê bike şervanekî Qesedê çawa dikare tevlîwan çetiyan bibe û buhan ra hevkarî bike û nava eynî artêşî de cih bigire mesela ê min xwe fehm nekir nizanim hakikaten yani eskê min mesele çi ye zor e hani zor e merû nikare teslîmê insaf wan bikin yani sivê takekes tevlî artêşa Sûriyeyê bibin yani tayinê ku dikin çawa tê kuştin çawa dikin bin çav mirov nizane yani qedera wan çawa dibe rastî jî kifşenîne tu bawerî tune esasen derdê me çi ye yani derdê me Kurda çi ye em ewladê xwe tevlî artêşa esasen dehê adarê sala derbas wî dema ku di navbera wan da peyman çêbû yekî avrîlê da Nîsanê da jî peymana ji bo Helebê hatibû çêkirin lê dema ku merî bala xwe didê piştî wî bi hemû ısrara rêveberiya Xweser dewleta Sûriyê xwe neda bervan xelana yani her tim digotin erê lê zeman qezenj kirin û xwe xurt kirin eva heta dawiya salê hat
yani bi to awayî qebûl nedikirin yani xwe nedidan ber hem xwe nedidan ber lê nedigo em nakin jî yani ji bo ku zeman qezeşkin xwe xurt bikin ji ber ku piştgiriya Türkiye a navdewletî hinekî din xurt bikin dema ku xwe xurt hîs kir jî vî peymanî bifeşilînin xwe wisa jî kirin yani ji ber wî mesela peymana dehê adarî qebûl nakin a hejdê meha yekî da çêkirin ay wî jî qebûl nake anha dibêjin em walîtî hesekî jî qebûl nakin yani bi to awayî ji ber ku armanca wan da di hedefa dawiya da sistemekî ku wiha em bê hindik bijî demokratîk tahayyül nakin di texayyûla wan da tiştekî wisa tune ji ber wî ew dixwazin ku kontrolekî tam di Sûriyeyê da çêkin û ev kontrol jî ev sistema wî jî qanûn û qaydeyê wî jî bi gorê selefiyan be yani bi gorê huquqa selefî be nêrîna selefî be ev jî ji xwe bi tevahî wendakirin û kuştin û qetliam ji ra vekiriye ana hêzê hinekî zêdetir garantî û ya jî em nebêjin garantî zêdetir destek û piştgiriya navdewletî jî girtî xwe pir xurt hîske lê tiştekî wa jî heye rastî jî tiştekî wa heye gotinekî Ereban ya gelek navdar heye dibêje bêyê dewleta Misir şer çênabe di welatê Ereb da yani bê biryara wî bê tevlîbûna wî bê awa wî lê aşitî jî bê Şamî û yani bê Sûriyê çênabe yani va ji bo çi dibêje dewleta ku herî dawî bi îstîqrar bibe ya ihtimal îstîqrarê bûn hebe dewleta Sûriyê yani ji ber wî wana xwe xurt hîs dikin lê sibe du sibe ne wisa ye yani dewletên navdewletî ê ku wan anî ser text ên ku wan anî ser text sibe du sibe ji wî armancê vegeriya ew armanca kêm bû û piştî wî qedera wan çawa dibe ne diyar e yani Daişê wisa kirin Daişê çû Saddam wisa kirin Saddam jî çû hemû dîktatûr rejimên dîktatûriyê bi awayekî demek şunda ji sistemê daket dema ku ji sistemê daket û îdî yani bi tevahî çû yani sistema wan bi nîva diçe qedera vana jî ihtimala pir mezin mîna ê dina jî nabe yani ji ber wî lazim e ku em xwedanê polîtîkakî demdirêjî be vîzyonekî demdirêjî be ku dema ku ev heyam derbas bû ev xeteriya mezin ser me derbas bû em bikaribin bi motivasyonekî nû bi vîzyonekî nû di pencere çarşoveyekî nû da bikaribin xwe ji nû ve hakimê welatê xwe bin Niha beriya çend deqeyan fermandar Mazlûm Abdî jî beyan kir tu derdê me ku em li herêma Ereban Reqa Tebqa Dêre Zorê bimînin tune ye wekî qesedê li ser daxwaza wî gelê em çûbûn wê derê niha jî em vekişiyan em hatine herêmê xwe ji bo me xeta sor bi tu şiklekî em nahêlin yani em nahêlin ew bikeve wê derê em ê biparêzin heta yek ferdekî me jî sax bimîne em ê herêmê Kurdan teslîmê wan nekin veya daxuyaniya Mazlûm Abdî ye vê êvarê beriya çend deqeyan eşkerê kir niha İlham Ahmed jî li ser aynî mijarî daxivem behsa mesela îdarî dike mamoste li ser vê pêdiviya me bi fikrete heye niha mijara îdarî ya herema Cizîrê yani Qamişlo di nav da Hesekê Kobanê divê rêveberî di destê milletê wê derê da be ne tenê Kurd jî yani milletê wê derê wexte behs dike veya dibe Sûriyan be Kurd be Ereb be feq nake yani dibe şertê me xeta me ya sor ew e çarçoveyekî hebe xelkê herêmê bixwe herêma xwe birêva bibe ev jî saziyên xizmetguzariyê belediye ewlekariyê yani asayîşe divan dera da dibe em tavîza nadin niha tu çawa dibînî va helbesta rêveberiya xweser jalî huquqa navnetewî ve dikare pêk were belê dikare çima nikare niha firqa vî daxwaza birêz Mazlûm Abdî û a İlham Ahmed firqa wan û yani têkoşîna Kurdan a Rojava beriya her tiştî têkoşînekî man û nemanê ye têkoşînekî mafê herî rewa yani dixwazin ku nemirin dixwazin ku qetliam nebin dixwazin ku xwe biparêzin yani parastina şexsî parastina komî parastina welatê xwe eva di hemû sistemên
ideolojik da dünyayı da humanizme da ama tişteki heri bingehine heri piroze yani em dikarim yani a heri meşru o reva parastina xwe herima xwe ujdana xwe gelê xwe o namusa xwe tu çi bi çi awayê dikarî binavkî parastina vê a herî rewayê di huquqa navdewletî da jî ji xwe berxwedana ji bo parastina ji bo şexsî ji bo komkî ji bo welatî ji bo etnîkî ji bo mezhebî qet ferq nake yani kîjan aidiyeta te dibin xeterê da be parastina wî tiştekî herî rewa yani eva gorê huquqa navdewletî jî hatiye net hatiye tespîtkirin hatiye di peymanê wan da jî cih digire di felsefeyê da jî pir zelal e ji ber wî yani kes nikare bibêje hani hûn ji bo çima berxwe didin hûn çima entegre nabin hûn çima we hatkin ji ber ku entegrasyon çawa ye yani entegrasyon gava ku bu hata bu kurdara rûnişta şert û mercî entegrasyonê çi ye entegrasyon têgehekî pir fire he entegrasyon tê wateya asimilasyonê jî entegrasyon tê mana we federalizmê jî yani evekî mezin e ama tişta ku devleta Sûriyeyê jî entegrasyonê fehm dike bi tevahî asimilasyona Kurda ye bi tevahî wendakirina destkeftiyên Kurdan e bi tevahî Kurd xwe teslîmê wan bikin entegrasyon ev yani dibêje tabî bi malê xwe canê xwe bi her tiştê tabî sistema me bin hûn nikarin xwe rêva biherin hûn nikarin bibin xwedî asayişî xwedî leşkeriyê hûn nikarin xwe rêva biherin yani Kurd nebin xwedî rêve bir Kurd nebin xwedî welatê xwe yani manaya ku tişta ku ew jî entegrasyonê fehm dike ev e lê tiştê ku em jî fehm dikin yani birez Mazlum Abdî û İlham Ahmed rêveberiya Xweser fehm dike entegrasyon Kurd perçeyekî ji Sûriyeyê axa Kurdistanê perçeyek Sûriye lê rêveberiya Herêma Kurdistanê destê Kurdan û gelên ku ên li wê derê dijîn yani wek tego Sûriyan û Ermen û ê ku li wê derê dijîn ji ber wî evana her du tiştana ji hev bi tevahî cuda ye lê ewana xwe hêz bi hêz dikin ji ber wî wisa dibe lê realîteyekî din derketî holê rastî jî yani ev realîteya çi ye ev êrişî dewleta Sûriyeyê û a piştgiriya Tirkiyeyê alî hêla Kurdan da tiştekî din derxist holê tiştê em awan çend tiştan bibêjin mesela Tirkiye berê em bêjin ji bo Kurdistana Bakur ji ana va demekî dirêjî jî ji bo 10 salê dawî ji bo Kurdistana Rojava ji bo ku Kurd nebin xwedî tiştekî her tiştê xwe kir yani alî ekonomiyê da alî leşkeriyê da alî siyasî da alî dîplomasî hemû hêza xwe ji bo ku Kurd nebin xwedî tiştekî nebin rêveberê welatê xwe nebin rêveberê dezgeh xwe her tiştî kir lê dîsa jî em bê di hêla başûr da hinekî sistahî kir yani sistema başûr mecbûr ma nas kir têkilatî bû radanî lê bi vî kirinê xwe dawî dewleta Tirkiyeyê hemû Kurdan kirin bi tevahî Kurdan kirin dijminê xwe yani ne ji bo Rojavayê Kurdistanê tenê ne ji bo Bakurê Kurd ji bo çar perçeyê Kurdistanê hemû Kurdan wek dijmin îlan kir yani watê wî manî ji xwe serî set ji ber wî jî li hemberê vîya jî reaksiyonekî nû derket yani ew em bê 100 sala Kurd têkoşîn dikin di çar perçê Kurdistanê da diasporê da rihê wî neteweyî milletî hatibû asta herî bilind lê di vî rasterast êrişkirina vî rojê da hemû Kurd êdî bi yek dengî bi yek rêziyê bi yek sloganê bi yek tevgerê bi yek protestoyê li hemberî dewleta Tirk û a Sûriyê dikin eva di dîroka Kurda ez bawer dikim yekemîn e yani berê Kobanî hebû ama ev rewşa anha ji Kobanî jî wêdatir e ji ber wî ev biryara ku Mazlum Abdî a berxwedana li ser mafên Kurdî welatê herêmên Kurdî a rewa o tevê ev protestên ku Kurd çar perçê Kurdistanê diasporê hemû dünyayê rabûye serpiya ji xwe rabûye serpiya ev rewşekî nû statûyek nû pencereyek nû li pêşa me vedike ev rewşa rastî jî eger ku Mazlum Abdî wî daxuyanî da em dizanin ku a qasa gel li pişta wî lema bi wî rihetiyê dikare wî daxuyanî bide
Yani gelê Kurd ev berxwedana gelê Kurd yekbûyîna gelê Kurd bala hemû dünyayê kişand. Yani em dibînin em medyaya Avrupa'ya hemû teqî dişopînin, Amerika'yı dişopînin, herkesî dişopînin, em dibînin îdî bala herkesî dikişinin. Yani çarçoveyekî wiha ye Kurd di warê neteweyîbûne sedî set milletekî îdî. Rastî jî wisa dixuye, wisa didinşandin. Mesela divra da tiştekî din dixwazim bibêjim. Rola başûr gelek girîngî divî meseleyê de. Yani Birêz Mesûd Barzanî bi helwesta xwe tiştekî nîşan da. Yani destê rêveberiya Xweser li ser maseyê xurt kir a rast. Bi vî kirinê xwe, bi vî tewra xwe, sekana xwe ya dîrokî destê wan li ser maseyê gelek xurt kir. O gotin yani ew deriyê sêmalka vekirî ma yani wiha ji hemû dünya ra tiştekî danîşan. Yani ev deriya vekirî dimîne, têkilatiya me û rojava yek e, qedera me jî yek e. Yani rastî jî ev tiştekî dîrokî ye. Medyaya başûr jî divî warê da rolekî pir dîrokî lîst. Yani bi hemû bi malê xwe, bi medyaya xwe, bi piştgiriya xwe, bi çalakiyên xwe, bi rêveberiya xwe, bi tevahî sîstem û dezgeh û pergala xwe li pişt rojava sekinî. Ev rastî jî ji bo peşerojê, ji bo yekîtiya Kurdan, ji bo fikriyata yekîtiya Kurdan û ji bo peşerojê de destkeftiyên Kurdan di ewa têkoşîna Kurdî da pêgehekî nû ye, astekî nû ye. Gelek girîng e. Ez tiştekî jî dixwazim bibêjim dîsa di vê ava girêdayê. Mesela ev çalakiyên ku li çar perçeyên Kurdistanê, li Avrupayê, li Amerîkayê, li hemû dünyayê tê kirin lazım e ku heta qedera rojava diyar be, lazım e ku ev çalakiyana berdewam be. Ji ber ku çalakî çend maneyê wî hene. Yani yek çalakî beriya her tiştî yek milletî yani nîşaneya yek milletiya Kurdan e. Nîşaneya yek rêziya Kurdan e. Li kîjan wesleyên Kurdan bixin hemû tevahiya bedena Kurdî diêşe, êş dibîne. Ji ber wî jî gava ku li wesleyekî me dixe hemû bedena me diêşe. Îdî li nik xis nik tenê nameşe, li serî xis serî tenê nayêşe. Ji ber ku em di ruh da, di beden da welatê me kiribi çar perçe jî têkoşîna 100 salî îdî me kirî yek ruhekî. Bedena me hemû bûye me yek, ruhê me hemû bûye yek. Ji ber wî lazım e ku ev heta dawî, heta rojava statûya wî ya polîtîk, rewşa wî ya politik diyar bû, lazım e ku Kurd ji van çalakiyana bi qasê misqalê zerre gav paş da nabêjin. Maneya wî ya dudiya ev sistema dünyayê hinekî dike xeterê. Yani çawa şey xeterê na bibore ev sistema dünyayê hinekî mecburen ku goh bidine. Yani tu bixwaz nexwaz wisa dikin çünkü Kurd li Almanya nêzîkî 2 milyon insan hene, li xeynê Almanya jî nêzîkî milyonek yani bi tevahî 2 milyon û nîv 3 milyon Kurd hene li Avrupayê, li Amerîkayê hene, li her derê hene. O her tim çalakiyên demokratik tabii. Wan sistema wan jî mecbur dibîne ku balê bikişine ser û tu bixwaz nexwaz vana vedigerin polîtika jî. Ji ber wî wateyekî din jî dîsa bi ya va girêdayê dema ku hejmara te dibînin yani ne hani em bêj perçeyê Bakur, ê Rojava ya jî ê Başûr ya jî ê Rojhilat gava ku çar perçe bi hevra radibin eva ekstra bala herkesî dikişinin. Yani em dibînin mesela devleta sistema herêmî û navdewletî mekir qurbaniyên hinek polîtikan lê îro tu dinêre ew kesê ku ji vê rewşê aciz ew kesê ku dixwazin piştgirî bidin Kurdan hêdî bala wan kişand hêdî şaşiya vî biryarê tê kirin. Yani eva tenê ne ku hanê meriv dikare bibêje ev gelo gunehê xwe paqij dikin ev hinekî guneh derdixin ne tenê ev e. Rastî jî ne tenê ev e. Ji ber ku tiştekî din heye ji ber ku demografiya Kurdan gelek e. Yani ana em dibêjin 40 milyon Kurd rastî jî 40 milyon Kurd bi ruhê xwe, bi canê xwe, bi bedena xwe, bi yekdengiya xwe rabûne ser piya demografi di dünyayê de ana tiştekî gelek girîng e. Yani hemû dünya dibîne ku hem devlet wek pênase dikin ya diqada nev devletî da gelê milletê bê devlet ê herî mezin. Ê herî alî nüfus da alî demografya da mezin Kurdin.
Ev tespita baraydi herkesi dikişine. Bere eva heneki vak embe medgot, metene digot, le heneki va embe be perçet dahat xuya kirin, heneki tal'i dahat xuya kirin, le iro ne usaye. Yani iro şunda şfakat ne usaye. Jiberuji lazım ku ev hatta rewşa politik ya rojava diyar bibe, hatta ku Kurdî wir dibin talukeya xeteriya qetliamê da be, em bi qasê misqalê zeretê ji vêya nebijin. Ki bila tu Kurd nebêje ez tevlê bibim nebim firqnaka kêmasiya yekî çi tişt diguherin bila wisa nefikirin. Pir tişt diguherînin. Ji ber wî jî gere em hem alî wijdanî da hem alî neteweyî da hem alî piştgiriyê da bi her awayê di warê qadan da, di warê dîplomasiya, di warê lobîn da em bi herin asla herî bilin. Di van warana da me gelek şaşî jî kir ê navxweyê, yani we alî dîplomasî da me firkêm yani tevgera Kurd bi her awayê dîplomasiya wî zayıf e. Lê lazim e ku îro şunda hêza te ya qadê lazim e ku bi dîplomasiyekî Kurd were destekkirin. Ev rastî jî mijarekî gelek girîng e. Naşxwe te bersiv da pirsa min eva ku an hal ser ekranê Yeketiya Kurdan di vê demê de ji bo xatirê Rojavayê Kurdistanê çi qas dikare fayde bide qedera wan, tu dibêjî bandorekê pir dîrekt dikare li qedera wan bike. Ji xwe mamoste me dît ku tevgera Kurdistanî bandor li siyaseta rêxistinên Kurdan jî kir. Mesela tevgera siyasî Kurd, Partiya Karkerên Kurdistanê derket, bahsa xeta netewî kir, bahsa rabûna serpiya ya milletê Kurd kir, bê ku firqiyê bixe navbera îdeolojiyên cuda ên Partiyên Kurdistanî bang li herkesî kir. Vana tiştê mühîm in. Yani derket holê ku milletê Kurd bi serhildanên xwe, bi berxwedana xwe dikare tesîr li îdeolojiya Partiyên Kurdistanê jî bike. Dikare qedera xwe biguherîne jî. Yani divê yarî de ez bar dikim bersiva te jî divê çarçivê de bû. Ez dixwazim di vî warî de hema tiştekî lê zedekim eger ew be. Kerem mamoste. Niha mixabin ev mijarekî qedîmî ye, rastî mijarekî qedîmî ye. Di navbera eşîrê Kurdan da hinekî rekabet hebû. Her eşîrê din xweser eşîrê din ra didît. Her mîrektiyên Kurd xweser mîrektiyên din ra didît. Ev forma çawa derbasê dema modern bûye. Her partiyê me xweser partiyê din ra dibînin. Partiya herî baş dibînin, herî ew dibînin. Bugore yani gere em idî ji van tiştana derbas bin. Em taviz eger taviz nîne de eger ku taviz ve em taviz bidin hev. Em mecburî hevin. Yani em nikarin bibêjin filan kes filan mezhebe filan kesi yani em di nirxu neteweya me dibin xeterê dayê. Ji ber wî lazim e ku tu kes tu hês tu partî tu komel qet ferq nake em du tişta pir tiştekî da zelal bin. Yek em idî neteweyî bidin pêşiya her tiştî. Ji ber ku netewe me ew dayê. Eger ku va hinek li aleyhên tiştên menfaatên partî bi bila li aleyhî be. Gerek partî wî aliyê da tüp her partî di vî warê da xwe zelal ke. Ya din dîsa li ser navê hemû vî rihê neteweya gelê Kurd a ku bi yekîtî hatiye misogerkirin lazim e ku idî li ser vîya dîplomasiyekî esasî yani ne li ser Bakurtenê ne li ser Başûr Rojava Rojhilatê gerek li ser navê hemû Kurdan dîplomasiyekî din were avakirin. Mesela di Ewropayê da anha em bêjin du meşûnda Newroz tê pîroz kirin. Yani bi gorî min hani berê da hatiye tu zanî Ewropayê da bürokrasiya wî şeş meh berê da serî lê didin ew dikin. Lê bi gorî min êdî maneya ku em du Newroza bikin tune ye. Ya rastî jî tune ye. Gerek yek Newrozekê hebe. Yani gelê hemû partiyên Başûr, hemû partiyên Bakur, Rojava, Rojhilat hemû bi hevra, hemû saziyên van her çand perçe tevê Ewropayê yek Newrozekî bikin bi hevra bikin. Yani êdî di qada navdewletî da eger ku çi sembola neteweya me ye, çi sembola yekîtiya me ye, çi sembola yekrêziya me ye, lazim ku em biviya bi yek dengî bi yek evekî bikin. Eva tiştekî gelek girîng e. Rastî jî gelek girîng e. İdî em ji van evana derkevin. Yani ji van tiştana derkevin. Yani em İbn Haldun dibêje dema ku civatekî ji formekî derbasê formekî din dibin muhaqqaq hinek alî xwe berê di forma teze da bi şêweyê din didi jiyankirin dijîn. Em gere îdî van tiştê ku heta niha li pêşiya di nigê me da hatî badandin li sûyê me hatî badandin
tiştê ku li pêşa me bûnê kelem li pêşa yekîtiya me bûnê kelem lazim ku em van tiştane heqaten biçirînin. Ez bawerim her partiyê Kurda, her sazî dezgehê Kurda, her rêveberiyê Kurda ev yekîtiya netewî ya ku divî wek protestoyê li hemberê dewleta Sûriye û Tirkiye derketî holê îdî vî dinamîkî vî faktorê ez bawerim ew ê bidin berçavê xwe. Ez tiştekî jî dixwazim vira da bibêjin eger ku kîjan partî, kîjan dezgeh, kîjan sazî vî dinamîzma neteweyî vî evrihê ku netewî nedin berçavê xwe ez bawerim ku gel wî marjinalîze dike. Yani eva pêş û paşa vî gotinê pêş û paşa vî rewşê tune ye. Ji ber wî gere herkes vî faktorê bide berçavê xwe. Heqê tu partiyê, heqê tu kesî, heqê tu dezgehê, heqê tu perçeyê, heqê tu rêveberiyê tune ye ku vî dinamîzma neteweyî qurbanê îdeolojiyê xwe bikin, qurbanê dezgehê xwe bikin, qurbanê menfaetê partiyan bikin, qurbanê menfaetê xwe piçûk bikin. Heqê wan tune ye eger ku tiştekî wisa bike ev dibe webal û gunehekî dîrokî. Ji ber wî gere her partî dibe ku hene dibe ku îdeolojî meriv yê dünyayê nêrina meriv dünyayê cuda be ew ne meseleyê ji xwe em ser vana naaxivin. Yani mezheb û nêrîn û cudahîya vana mesele nîne. Lê li ser esasên yani ji bo ku neteweya me bigêje bigêje destkeftiyekî neteweyî di çar perçende bigêje destkeftiyên neteweyî lazim ku nirxên neteweyî bîrdoza neteweyî yekîtiya neteweyî wek pîvanên herî serdest bê berçavkirin wekî din şansekî me wekî din evekî me jî tune ji ber ku xeter pir mezin in yani plan û projeyê navdewletî herîmî pir mezin in. Yani eger ku em bi yekrêzî berxwe nedin nesekinin li per vî pêlê li ber vî pêlê em dibe ku em nikarin berxwe bidin. Eger ku me wexta xwe da yekîtiya xwe çêkira em li ber vî pêlê bawayekî din disekinin. Carna pêlekî navdewletî tê na herîmî tê carna tu çawa bikije û têl te diqelibe lê eger ku em berê da têra xwe amadeyî bikira. Amadekariya qesda min ji amadekariyê alî yekîtiyê dibêjim me têra xwe vî rewşê pêk baniya em di vî warî da bi ser biketana em li hemberî vî pêlê wiha nedisekinin. Em bawayekî din disekinin. Me aqwasa trajedî nedhat serê me. Yani ji ber wî ez wek ferdekî, wek parêzerekî Kurd, wek parêzerekî qewmê xwe ez bang li hemû sazî û partî û dezgehê Kurdan dikim, ji wan rica dikim. Yani li ser vî meseleya yekîtiyê îdî li ser vî meseleya yekîtiyê îdî tişt miştê ku li pêşa me bûne kelem, li pêşa me bûne ew asteng, van tiştana dev ji van tiştana berdin, îdî van pêşa van tiştana ew bikin. Ev rihê ku netewî di qadin da em dibînin îdî li ser vî esasê. Çi dikin li ser vî esasê bikin. Dibe ku metod ji hev cuda be ne mesele ye. Lê îdî vî eger ku vî dinamîzmê îdî bidin berçavê xwe werin ba hev yek projeyekî vîzyonekî Kurdî bidin pêşa xwe wekî din şansekî me din jî ji xwe tune ye. Niha hevalê me dibêjin wextê ku me behsa rêveberiya xwe ser kir li Rojavayê Kurdistanê hevalê me behsa serxwebûnê dikin heval no serxwebûn armanca nihayî ye. Niha tiştek ku em behs dikin anha îro alelacele li Rojavayê Kurdistanê Şam, dewleta Tirkiye, Amerîka çi qebûl dikin? Yani tiştê wisa rasyonel anha li holê meriv dikare wana nîqaş bike weke rêveberiya xwe ser. Lê armanca nihayî milletê Kurd rabe ser piya serxwebûna xwe ya mutlaq bixwaze weke çar perçeyên Kurdistanê ew tekuşînekî hinek demdirêj e. Lê dibe merû nesekine, tim bidomîne, ew ne mesele ye. Niha mamoste me behsa Bakurê Kurdistanê jî diviye bû bikira. Te behsa rola Herêma Federal ya Başûrê Kurdistanê kir çi rol dikare bilîze divê yekkirina Kurdan de û partiyên Bakurê Kurdistanê jî eger tu bikarî bî behs bikî paşê jî mijara me dîplomasiya Kurdan li cîhanê ye. Başûr xwe me behs kir lê Başûrê Kurdistanê di qada navdewletî da wek dewletekî federal hatî naskirin. Yani alî hukûqa navdewletî de hatî erêkirin. Ev pozisyonekî gelek girîng e. Ev tiştekî gelek girîng e ev avantajekî Kurda a herî baş ji çar perçem tenê ew hatiye merhala federalîzmê. Ji ber wî ew wek palgeh û piştgiriya hemû Kurdan e. Yani gere meriv bi vî çavê binêre, bi vî çavê binirxine. Anha em dibînin ku rola xwe dilîze, rola xwe dîrokî dilîze.
De Ali Bakur da dixwazim derbarê partiya meclisê de hinek tişta bibêjim. Niha mixabin di vî warê da ez di vî qenaetê da nînim ku dewlet ana partiya me ya demî rola xwe tam dilîze. Yani wek şexs dibe ku pir êş dikişînin, dibe ku dilê wan tam ew ez behsa viya nakim. Lê em bi dezgehên, bi sîstemin, bi pergalin, ev pergala lazim ku pir bi awayekî bandoş were şixwelandin. Niha xeterî pir mezine, pir mezine lê reaksiyonê ku partî kême. Na gere reaksiyon jî bertek reaksiyon li hemberî vîya sekana li hemberî vî pêlê lazim ku bi gorî mezinaya wî pêlê be. Yani şêst wekîlê me di meclisê de ne em nabînin di hêza navdewletî da dîplomasî nakin. Evekî gelek kêmasiye gelek mühim e. Yani mixabin Ama jalî hukukî ve çiqas mafê wan heye ez nizanim ji ber ku wekîlekî Tirkî tu wekîlekî Tirkiyeyî di qadanda nevtiyê de tu çawa dikarî li hember dewleta xwe giliyê dewleta xwe di xelkê de bikî ez wî nizanim. Eva gilînîne, eva gilînîne, va tiştekî dine. Niha du tişt gere meriv du tişta da zelal be. Yek Türkiye jî, bak Türkiye jî di evê da di qada navdewletî da hemû peymanên mafê mirovê îmze kirine. İmzaya xwe avtine binî. Yani ew tiştê ku Türkiye dikin kanûna navdewletî xwe bin pê dike ya. Lazim e ku tu vana di vî warê da alî kanûnî de ji riya wê heyî. Tu vana dikî bîrawan tu dibêjî te ji bo dewleta Tirk te di gorê kanûna destûra bingehîn a xwe te îmze avtiye binê hemû peymanên navdewletî. Ji ber wî ev gilî û gazina ev şîketkirin nîne. Eger ku şîketkirin jî bila bibe. Mesele nîne ji ber ku hinek dem hene krîtîkin rola dîrokî lazim ku were lîstin. Ew deme ez dixwazim ku dem partiya demê di qada herî çi ji destê wan tê bikin lê mixabin em wî performansê nabînin. Em çi dikin mesela di meclisê da tişta ravê didin. Dibêje işte hûn çima nabin garantörê Kurdên Rojava hûn çima ji şarara tiştekî nabêjin. Hûn çima pêşî li qetlîamê nakin. Yani eva tê çi watê êşxwe ê ku piştgirî dike azm dide azmkirin ew e. Ê ku kişkişkirin dide kişkişkirin ew e. Ji ber wî tu nikarî hanê ji wara bi lavatî bibêje ya her pêşî lê bike garantörê Kurdan bike. Eva zimanê salê nodiyan e. Yani lazım ku em realîteya xwe bizanin ji vî zimanê derkevin. Yani tu gere tu em milletekî ne gem zimanê milletekî baxin. Dibe ku meclisê da tam bahsa wê dikir. Niha gilî û gazinç gilîkirina li derva ev tenê dewleta Tirkiye reş dike ama çareserî nayîne ji Kurdan re. Ji bo çareserî were dibe pêşî milletê me Bakurê Kurdistanê xwe weke netew qebûl bike. Yani niha problem ew e ku siyasetmedarê me Bakurî Kurdan weke netew pênasê nakin. Wekî perçeyekî Tirkiye dibînin weke meseleyekî demokrasiya navxweya Tirkiye dibînin. Wê demê Ewropî jî Amerîkî îştera dibêjin madem ki problem ew ê navxweyê demokrasiyê heye îşê min bûye neketiye herin problemê xwe demokrasî hel bikin. Dünyayê da tijî welatin tijî dewletin ji xwe re bê demokrasî ne. Hûn jî yek ji wan in ve îşê min ne. Ama wextê tu bêjî ez netewim wê demê Başûr, Rojhilat, Rojava, Bakur dîplomasiyeke yekgirtî an netewa Kurd dibe çi bibe. Dîplomasiyeke netewî kême. Ev sistem, ev pergal kême di nava me de. Belê na kekî Bedran na ez wek şexsekî min tu carî ji saziyekî din ra negotî wiha bike. Ji ber ku herkes karê xwe bike. Lê îro ne ew roja ye. Îro gere em hemû fikrê xwe bi hev re par vekin. Niha em nikarin îdî bibêjin bila meclis karê xwe bikin em tiştek ji wan re nebêjin. Ne em duyê astê danînin. Rastî jî em duyê astê danînin. Em di astekî din danin. Bila kêmasiyê min çi hebe bila ji me re bibêje, bila ji te re bibêje, saziyê din re bibêje, tu dikarî viya bikî. Niha anha em di Tirkiyeyê da di Rojava da û tevê Rojhilat da. Eger ku em xwediyê statûyek polîtîk nebin, yani xwedanê erdê xwe nebin, Kurdistana xwe nebin jî em milletekî ne. Em bi rohê xwe bûnin milletekî. Em dîrokê de ji millet bûn, anha jî milletin, alî modern da ji milletin.
Ali devri beri de milleti bun. Yani tu hamu çafkaniya mezet ki milleti Kürt bejin. Geli Kürt bejin. Netewaya Kürt bejin. Yani emjber ku milletekinin statüya politik hebe tüne be evrasiye naguherine. Jber vi emgere de gotine xada, de temsilkariya xada, de daynu standini xwe hem de nava Türkiye'de hem derve Türkiye'de hem de qada nav devleti da em vi awari da zelal bin. Yani eğer ku em çareseriye ki navxweyi bixwazin jî ji ber ku em milletin gere statüya me zelal be ni armanca me nihayî Kurdistanê. Yani dibe ku tu bibêje ez nikarim di virada Kurdistanê ser bixwe vakim lê gere statüyek tu ji Kurdara bixwazî. Eva mesela gere zelal be yani ji ber ku em netewin gere statüyekî ji bo ziman, ji bo çand, ji bo erdê, erdnîgarî yani Kurdistana kîjan Kurdistanê bi ferq nake wî Kurdistanê statüyekî zelal çarçove zelal gere tu bixwazî o ji bo viya têkoşîn bike. Yani devra da ev me hene yani lazım ku em divî warê da yani lema ji bo wî min demê rexne dikim. Yani dem gere vî rola xwe bilîze. Em mezet kin zimanekî ku bin vadgire wiha zimanekî qels ew dikin. Na gere zimanekî hinekî aktif. Em nabêjin şûrê xwe bigirin bû wara şerkin. Lê em dibêjin bi gorê ciyê xwe, bi gorê meqamê xwe tu dikarî gelek temsîlkariyekî di asla herî jor da bikî. Em dixwazin çünkü ji ber ku temsîl me wan şan meclisê temsîlkariya me dike yani ji bo ku rojên wiha temsîlkariya me dike. Em nikarin yani heqê me heye ku em hinek tişta ji wan re bibêje. Yadin yani rastî jî di pirsgirêka Ereban, Türkan, Farisan de ev da tune yani ji bo demokratik bûnê pirsgirêkek wanê wisa tune ye. Yani hema wan nîne ku hani Kurd gihîştin xwedî tiştekî nebûn dewleta wan demokratik bû nebûn yani pirsgirêkek wanê wisa tune ye. Pirsgirêka demokratik bûnê gihîştina mafên xwe yê neteweyî pirsgirêka wek milletê mîna wek me ye. Yani wekî ê me ye. Yani wekî ê Kurda ê kesê ku hatiye bindestkirin mafê wanê netewî hatiye ji destkirtin hemû gund û bajar û gundewarê wan cîwarê wan navê wan hatiye guhertin hatine asîmîlasyonkirin bi pergala di nav çerxa asîmîlasyonê da hatiye tenê hîştin û emin ji ber wî problemê pirsgirêkek me yê wisa heye. Yani em dibe ku carna metodê meriv cuda be lê meriv armanca xwe ya nihayî o temsîlkariya xwe ya netewî tu carî ji bîr nekin du wî aslê de ew bikin. Ya va şexsekî bijî wisa ye saziyekî jî wisa ye wekîl bijî wisa ye. Yani ev rastî divê her tim di zimanê me da di tevgerê me da di nûnertiya me da hebe. Wekî din yani dibe yani em komekî nînin em rêxistinekî nînin em çawa bêjim em lobîkî nînin em lobîkî ya jî saziyekî nînin em milletekî nin. Yani hemû saziyê me armanca netewîbûna me armanc dike. Yani gerem vî nêrînê binêrin tevgerin. Mamoste gelek spas dikim niha pirsê min ji bo te temam bû niha Mazlûm Ebdî daxuyaniya wî heye wekê Kurd te me girtiye naveroka axaftina wêzê ji hevala re bixwînim eger tu bixwazî godar bikî kêfxweş dibim ka çi gotiye wekî din malbatekî ji dêra zorê dema vedgeriya Rojavayê Kurdistanê malbatekî ji 6 kesî bi temamî hatin qetilkirin hem jî roja Agirbestê ji aliyê din ve ew çeteyên ku şervanên Qesedê şewîtan din cenazê wan şewîtan din niha fîdye dixwazin ji malbatê wan yani ev hemî mesele ne sûçin wekî din li Tersusê Mersînê navçeya Mersîn Tersusê gencekî Kurd ji Kobanê hatiye gulebarankirin ji aliyê kesekî Tirk ve dema ku li balqona xwe bû gule berde li serî wî ketiye jiyana xwe ji dest daye şehîd bûye. Vana meseleyên di çarşiveya Rojavayê Kurdistanê dane me şu mîtîn gelek zêde bûn niha ez cî bidim Mazlûm Ebdî ez hema zû bixwînim ka çi gotiye hevalê me yê godar kirine ji xwe dikarin dubare godar bikin. Fermandarê giştî Qesedê Mazlûm Ebdî diyar kir ku wan nexwestiye heta dawî li Reqa dêre zorê şer bikin ji ber vê yekê jî wan herem terikandiye vekişiyane. Dibêje me hêzê xwe vekişandin Kobanî Cizrê heta kesek jî ji me bimîne
em ê axa xwe biparêzin heta dawî. Niha ev daxuyanê wî di ronahî TV de hate parvekirin, me jî qismek ji wê daxuyaniya xwe girtiye di beşa beriya niha da heye. Berê ku em bikêm weşanê me zindî weşand. Mazlum Abdî behsa civîna li Hewlêrê jî dike, dide zanîn ku armanca wê civînê agirbes bû. Fermandarê Qesedê da zanîn ew jaliyê xwe ve hewl didin maweyê vê agirbestê bikar bînin da ku rêkeftina hatiye kirin were bi cîhanê. Diyar kir ew dixwazin li gel milletê xwe şefaf bin, tiştekî veşartî nehêlin. Em dixwazin behsa her tiştî bikin ku heta niha hatiye kirin. Tişt heye, danûstandin hene, hinek xal jî hene ku her du aliyan li ser wan li hev kirine. Bêguman hinekî daxwazê me jî hene. Hinek daxwaz jî ji me têne kirin. Mesela çi ne? Mazlum Abdî destnîşan kir ku her cure çareseriyekê ji bo Kobaniyê, Qamişloyê were kirin, divê heman çareserî ji bo Serêkaniyê Efrînê jî were kirin. Vaya nokteyeke nû ye, heta niha min tiştekî wisa nebîstiye. Mesela her tiştek ku were pêkanîn ji bo Qamişlo, herema Cîzre dibêjin, Hesekê, Kobanî, divê Serêkaniyê û Efrînê jî li xwe bigire. Ji bo wan jî derbas be. Ji ber ku ew jî herêmê Kurdî ne. Rast e, fermandarê giştî Qesedê got, xeteke vekirî ya pêwendiyê di navbera me û Şamê de heye. Li gorî wê rêkeftinê nabe artêş bikeve nava herêmên Kurdan. Mazlum Abdî diyar kir ku heta wê demê ku li gel hikûmeta Sûriyê digihên rêkeftinê û çareseriyekê ew ê di berxwedanê de bidomînin. Yani heta ku çareseriyekî were peyda kirin, guftûgo bi dawî bibin, em ê berxwedana xwe li herêmên Kurdan bidomînin heta dawî. Wekî din amaje pê kir ku wekî sala 2014 Kobanî serkêşiya vê berxwedanê dike. Di derbarê rewşa niha ya Rojavayê Kurdistanê de çi got wekî din? Tiştî ku gelê Kurd heq nedikir qewûmî. Spasiya hemû aliyan kir, spasiya kesayetên ku piştgirî daya Rojavayê Kurdistanê kir, divê hêzên siyasiyên Kurd îro hemû li gel Rojavayê Kurdistanê ne, haya me jî heye û spasiyê xwe pêşkêş kir. Ji bo me herêmên Kurdistanî ê Rojavayê Kurdistanê xeta sorin, heta ku yek ji me sax jî bimîne, em di parastina xwe de îsrar dikin. Divê me ji bo herêmê Eraba me xwe neparast, lê divê bi hezaran şehîdê me çêbûn. Em vê rewşê heq nakin. Danûstandin hene, didomin. Mamoste mesela me ev e baş e. Mala te ava, mamoste ji bo tevlîbûnê gotinê te dawî hebin. Tiştî ku Ez jî spas dikim, sağ bin. Yani bernameya te Kurdiyê her çar perçe jî godarî dikin. Kurdiyekî fesîh, xweş, em jî te pîroz dikin bi vî bernameyê. Rastî jî wek min got hem di asla diplomasiyê da, asla navdewletî da, yani gerem hîsî tev negerin. Em nebêjin hani filan kesê anha li hemberî me hinek tişta kir, yani ji bo Amerîkayê dibêjim. Ya jî ji bo qadê dewletên navdewletî dibêjim. Kir em nikarin îdî bu wan re tevger. Tiştekî wisa tune diplomasiyê li ser rasyonelîteyê hatî tê ava kirin. Diplomasiya dünya jî di Kongre Amerîkayê da tê meşandin. Amerîkayê tê meşandin. Lazim ku em di qada navdewletî da em ne bi mantıqa rêxistinî, bi mantıqa neteweyî, bi mantıqa dewletî tevgerin. Diplomasiya xwe jî bi gorî hêza xwe diplomasiya ava bikin û em wek meselê de jî got gere em hem di warê diplomasî da, lobî da, di qadan da em bi qasê misqalê zerretê gav paş da navêjin di her awayê piştgirî bidin wî ev hem mafê me hem wezîfa me ya neteweyî ye hem alî wijdanî da hem alî wek ferdekî vî gelê em mecbûrin vî tişta bikin bi vî awayê jî ez bawer dikim ev tiş gelek ev berxwedana ku hemû gel li pişt Rojavayê wê gelek tiş biguherînin ji bo wî jî ez rastî jî ew nînim yani bêhêvî nînim rastî jî bihêvî me ev di dîroka Kurdî da evekî nû ye yani ji bo ku pesnê me xwe bidim pesnê yani me bidim na eva rastî jî astekî nû ye ev lazim e ku em qîmeta vî ruhê neteweyî bizanibin û heta ku em bûn xwedî dezgeh xwedî dewlet heta ku em bû ya federalîzm ya dewlet yani armanca me ya nihayî jî ev e heta ku em bûn xwedî tiştekî xwedanê tiştekî em gere vî têkoşînê bimeşînin. Ez jî spas dikim.
Malatya va gelek spas dikim parêzer Ömer Güneş bersiv da pirsên herebin. Hevan nojwara jî gelek spas ji bîr nekin eger bibin abone kêfxweş dibim. Silav dem baş.